258 şehîd di vê mehê de di şexsê şehîd Deniz û şehîd Zîlan de em tevayî şehîdê meha şeşan em bi bîr tînin. Belkî rast e hemû şehîdên ku îro ji bo gelan, ji bo rometê, ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo demokrasiyê, ji bo vî gelî tevayî canê xwe dan, ti caran jî li benda ti kesî neman. Em dibînine li tevayî dinyayê şoreşên ku rabûyî hetanî şoreşa Rojava ku keç û xortên me kes li benda kesî neman di bihara emrê xwe de rihê xwe dane ser kefa xwe û li hamber dijmin sekiniya. Keçên Gulîmor çefê xwe li dora xwe gerandin, kitana xwe li dora serê xwe gerandin û li hamber debaban sekiniyan û ti caran neriviyan, debaban bi erdê re kire yek. Her wiha em dibînine bi hezaran her çar parçê Kurdistanê û li bakurê Sûriyê tevayî şehîdên Ereb, Laz, Tirk, Tirkman ku hîro pêkhatiyên li vê derê ku dijîn. Tenê Kurdan têrê nekir, ev pêkhatiyên ku hîro li ser erdê dijîn, xûna zarokên me bi hevdu re bûne yek. Lê hîro çi ji me tê xwestin? Hezkirin, wekhevî, zanebûn, rih, rihê Apociyetê. Rihê destpêka şoreşa rûmetê, rihê nozdey tîrmehê, rihê apociyetê kesên hane ku pênc kaxet û deh kaxet top dikirin û bi hevdir re roj û şevê xwe dikirine yek. Belkî hinek ji wana heta niha li ser piyan mane û hazir in. Ew kesana zarokê xwe jî dan û li benda ti kesî neman. Em ji dayikan re dibêjin dayikê şehîdan. Hevjînê şehîdan, zarokê şehîdan, rastî, wekhevî li Îmraliyê. Em werin em destê xwe destê hev kin. Em parastina Rêber Apo bikin. Em parastina nirxên zarokê xwe bikin. Em şopa zarokê xwe bişopînin. Ew rast e. Em soz didin rojane di bin darbestê wan de. Lê tenê em dibînine pir caran soz û axaftin û şiar li hewayê dimînin. Anha em wekîliyên rastî, hebûn û tunebûn, rastiya kurdiyetê, em Şerqilewsetê tevayî em ev rêva bibin. Heger em vegerin careke din rihê Apociyetê, belkî gelek kes dibêjin em ê pêş de biçin, ema em dibêjin weko Apociyên 80 û nodî em ê paş de herin. Ji bo vê em îro belkî gelek ciyan civîn têne çêkirine, guherindinên cezrî têne çêkirine. Me ye. Ez jî hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê tevayî şehîdan, şehîdê Kobanî ez bi bîr tînim û şehîd Zîlan jî bi bîr tînim, bejna xwe li ber hemûyan jî ditewînim. Ez dibêm şehîd Zîlan keça Dêrsimê bû, bawer dikim. Keçeke xwendevan bû jî. Di maleke welatparêz de mezin bûbû. Heqîqet û rastî jî di felsefa Serok Apo de nas kiribû. Heta zewicî bû jî. Ku wexta heqîqet û rastî fehm kiribû di vê têkoşînê de û di vê rê û rêbazê Serok Apo ji me û jinê re ji jina re danî, wê jî cihê xwe di kompla navnetewî de girt. Rê û rê ew rê rêbazê xwe di kompla navnetewî de girt. Însaneke ku sê şehadet vê rabin, jineke sê şehadet vê rabin, tiştek jê bihatir heye. Wê jî bala xwe da dinyayê û tevayî jina Kurd û kompla ser seroketî. Got serokê xwe re got serokê min ez te re nama kire rê got ku hîn tiştek ji rihê min bihatir hebûya min ê hew jî bida. Jina Kurd hevala Zîlan xwe ji me re kire Istanbula Istanbula jinan. Hîro hemû jinê Kurd û Kurdistanê yê bi keramet hîro li pê wê têkoşînê dikine, li pê wê berxwedanê dikine. Li pê wê kar dikine. Gerez e em hemû jinan, hemû şehîdan bi bîr wînin û em din bibêjin şehîdê me hebûna me ne, şehîdê me zindiyê me ne, şehîdê me rê û rêbazê me ne. Gava va şehîdana teve hevala Zêlan xwe ji me re kirine rê û rêbaz, gerez e em li tiştekî nefikirin, em li ser şehîdê xwe bifikirin ku em tol û heyfa wa şehîdana Ji va dijminê xûnxwar, ji va dijminê dagirker, ji va dijminê xûnmij em hilînin. Balê xwe bidê ki hîro binêrenî ji her sê mila de dijmin em dorpêç kirin. DAIŞ bi ser me de şand. Me DAIŞ bi xûna şehîdan li bajarê Kobanê kela berxwedanê de me şkênand, me bir û çû Dêrezorê û Hecînê û xeyrî Hecînê jî me xist. Dîsa bi xêra ew keçikê Gulmor ku hîro gulê xwe li dora serê xwe gerandin, bajarê Kobanê û xeyrî Kobanê rizgar kirin, hîro hew dike, hîro hewiya dêlîne ku dike heyfa xwe li serê çiyayê Kurdistanê me helîne. Bes heyf li serê çiyayê Kurdistanê ji me nêne helandîn. Çi re nê helandîn? Serê çel 50 sal e em vê têkoşînê Bi Serok Apo de, Serok Apo şexsek bû dest pê kir li pey bi hezaran û mîlyonan, bi hezaran û mîlyonan şehîd wanî hene. Li pey wê fikrê têkoşîn kir, îro bi hez bi sîlehî giran, bi sîlehî kimawî, bi teyarî xwe, bi cerdevanê xwe, bi çeteyê xwe, bi acanê xwe teve hêza qedepê. Li hember me gerîla sekîne, gerîla jî zarokê vî gelî ne. Gereze va gela ji her çar parçeyê Kurdistanê yê demîr û wijdanê xwe hene, îro dev ji şerê xiyanetê berdin, li pişt şehîdê xwe bisekinin, li pişt gerîlayê xwe bisekinin. Gerîla rastiya me ne, şehîd rastiya me ne. Û fikriya Serok Apo jî li Ti dera nêdîn û nê destxistin. Bira ê destê xwe dirêje xiyanetê dike. Destê xwe dirêje dirêje qediya kurdî dike. Bira were kîtabê Serok Apo bixwînê. Hebinî rastiyê li kur e. Wer qasa sal e hêza QDP hikûmat bû, hêz bû. Nizam ser çi esasî kar dike, ser çi esasî jî qewet e û hêz e. Îro dewletê Tirkê bi hezara baregehê xwe li erdî wî de ava kirî. Ew dûm dare li ser gundiyê derdorê çiyan, li Şernaqê, li Botanê, li xeyrî Botanê digere, dibî em winin bi me re yek bin em li hêm li hember gerîla em şer bikin. Ey hey mala te şewitiyo, gerîla zarê kê ne? Ne ne gerîla bin, dijmin te hûfîniya ke daqultîne binî gurî har. Ez disa banga min ji miletê Kurd re heye her çar parçeyê Kurdistanê re xwesete jî ji Başûr re îsanê welatparêz, îsanê bi demîr û wijdan li hember vê xiyanetê re bi bê bes e, bes e, bes e û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin bijî Serok Apo.